Silav ji bo gelên me yên Rojhilatê Kurdistanê. Gelê Rojhilatê Kurdistanê bi qehremanî û bi mêrxasiya xwe mohra xwe li dîrokê xistine. Ev demeke li Îranê serhildan hene. Di van serhildanan.